Emerîkê Serdar. Hetanî kengê? Her car wextê ez cîkî de diçim, zarê min e biçûk timê dipirsin. Bavo tê kengê bêyî? Ew pirs wê serhateke derbasbûye melûl tîne bîra min. Û çiqas cara min ew pirs bîstiye, ew qasî ew serhatî hatiye ber çavên min. Û min tirê ew ne ku zaf zû de qewimiye, lê duh bûye. Sala 1941 bû. Havîn bû. Germê diqijiland. Heyeta komîsyereta nehiyê eskerê de tijî merî bûn. Xêncî mêra isa jî gele jin û zarok hebûn. Kom kom bibûn û xeber didan. Ez wî çaxî heft salî bûm û me hela pak tê dernedixist wekî çi qewimiye, çi ra diya min û pîrka min digirîn. Lê bavê min melûl melûl dûr dinihêre. Em ser hêşnaya heyeta komîsyariyeta eskeriyê rûniştibûn. Bavê min ez danîbûm ser çokê xwe. Serê min dabû ber sîngê xwe û destê xwe nava porê serê min digerand. Ber tavê ez eciz bibûm û çavê min zorê ji hevdu vedibûn. Çi we qewimiye? Şîna tevî dinê şayî ye. Dengê bavê min li min tesele bû. Min serê xwe hilbirî bavê xwe nihêrî. Bavê min mirûzkirî bû. Diya min dinihêrî. Min texmîn kir wekî ewî ew xeber diya min re gotin. Ez vegeriyam aliyê diya xwe. Ew ê serê xwe berjêr kiribû û pê pêşê şalka xwe hêsirên çavê xwe temiz dikir. Şer e, dinê alem diçe. Xwe ez tenê nînim. Bavê min bi hêrs gote diya min. De belkî mala şerû da kavla kulê be. Pîrka min digot û dezmala xwe dikire ber pişta xwe. Çend berxa bibine bazarê, bifiroşe, gihê pêz bikire. Bavê min gote diya min. Te hew nêrî şer dirêj kişand, ez wede de nehatim. Karê zivistanê rind bibîne. Wekî isane bavê min dibe hetanî berf bikeve jî ney? Wê ew qas wext çi bike? Çira ew qasî derengî keve? Berî wexta diçû şeher, hetanî roja vedigeriya dihat. Dibe bavê min gelekî dûr diçe, lema jî wê dereng bê. Nizanim çiqas wede wî cûreyî derbas bû. Ber tava westiyayî, ecêzbûyî ez xew re çûbûm. Wextekî min çavê xwe vekir, bala xwe dayê, ez dîsa ser çoka bavê xwe me û min bi herdu desta stiyê wî girtiye. Qalme qalmeka esa bû, her Xwedê bizanbe. Nava wî hezar gaziyê de her tim dengekî bilind dihate bîstinê. Ewî nav û famîlê Meriya dixwand. Amedê Ûsiv. Ez ê zû zû nama binivîsim. Derheqa min de nefikirin. Bavê min pey xwendina her famîlekî digote pîrka min û diya min. Hesoyê Kado, miqatî hev bin. Bavê min digote diya min û pîrka min. Nehêlin gede dûr here. Hela çika Xwedê çi dike? Gede jî ez bûm. Bahara û havîna sibê hetanî êvarê çolê bûm. Ne dihatime mal avaya. Gele cara jî diya min yanê pîrka min pey min dihatine çolê, milê min digirtin û zorê danîne malê. Ezîzê Koro, Law, bavê min vegeriya ser min. Tu jî îdî şikir mezin î. Gora pîrka xwe diya xwe bikî. Aliyê wan bike. Apê te jî birine eskeriyê. Mêrê malê edî tu mayî. Min serê xwe kire ber xwe, pişkê xwe de hevekî werimîm. Cara ewil bû ku bavê min ez dewsa meriyê mezin dadanîm. Keleşê qadê. Bîr nekî bavê min digote diya min û wan perê me ji cem Qasim hildî pê wan pera ar bikire dayne bira nanê we kêm nebe. Kî zane nanê me yê çira kêm be ez difikirîm. Çend cewal arê me kox da danîne ser hev. Ez ber disekinim destê min nagihîje serê wan. Ka me ew ar xwariye wekî arê teze jî bikirin? Na tê kifşê bavê min naxwaze zû bê. Lema temiyê isa diya min dike. Evdoyê kakê çawa hema Hemîd hat, adrêsa wî pêra pêra min re bişînin. Bavê min digot û hey wî aliyê deng dinihêrî. Hemîd apê min bû. Du roj pêş de biribûn. Wî çaxî bavê min, diya min û pîtika min ew werê kirin. Nehiştin ez jî wan re herim. Roja apê min birin, bavê min nava xênî de diçû dihat û ofe ofa wî bû. Hêsir ji çavê pîrika min kêm nedibû. Lê diya min karê apê min dikir. Dewrêşê Serdar, Ez vê derê me. Bavê min got ez ser pêşa xwe peya kirim. Hêdî ji cihê xwe rabû, diya min û pîrika min berî wî ji cih quloz bûn. Bavê min xavîte pêsîra pîrika min, lê pîrika min destê xwe siyê wî re bir, serê wî berjêr kir û çend cara çû riya. Ê pêce wext siyê wî bernedida. Paşê gavekî paş de çû, siyê xwe xar kir, kûr nihêrî. De here, law, Xwedê oxira te re be, sax herî silamet bêy. Evê digot û digiriya. Bavê min qûz bû, ez hilbirîm, dame ber sîngê xwe û herdu surtê min paç kir, zûr bû min nihêrî. Çavê wî şêlo bibûn, kê çavê wî zû zû dihatine girtin û vekirinê. Xêlekî isa zûr bû min nihêrî. Paşê ez qayîm sîngê xwe ve guhaştim, vegeriya ser diya min. Dema xatirê te, miqatî diya min û gede be. Gotê û ez jî isa ber sîng torpê wî piştê berbirî ewî merivî çû ku nav û famîlê meriya dixwendin. Min jî bi herdu desta siyê bavê xwe qayîm girt. Em çûn nêzîkê wî merivî bûn. Diya min û pîrka min jî pey me dihatin. Ewî mêrikî ez ji ber sîngê bavê min peya kirim, destê min girt. Bavê min pêş de çû sekinî, vegeriya me nihêrî. Min edî xwe zeft nekir û bi dengekî girî kire gazî, Bavo, tê zû bêy! Ewî mêrikî destê min daha qayîm giwaşt, vegeriya min nihêrî. Diya min û pîrka min digiriyan. Bavê min hela cihê xwe de sekinî bû. Zûr bibû me dinêrî. Destê xwe bilind kir. Hetanî bû hewrêzeka mezin, min xeberê bavê xwe yî mayîn edî nebihîstin. Ewî tiştek digot, lê wê qalmeqalmê de dengê wî edî nedigihîşte me. Vegeriya pişta xwe da me û bi gavê di lez çû û nava cêrgê mêra de sekinî. Mêrik destên berda. û wê de çû. Ez çûm kileka diya xwe sekinîm. Pêşa wê girt. Bavê min dûr ve destê xwe me re dihejand. Hetanî cêrige çû, nepenyê de qulibî, ewî isa destê xwe me re dihejand. Havîn derbas dibû, neme dihatin. Sêniçikek bû û tê bêjî her niçikekî de şabûnek hebû. Yek bona pîrka min, Yek bona diya min û yek jî bona min. Xebera bavê min hetanî bîra min dabû lê min nizanbû hetanî kengê. Min zanibû wekî ez ê vê salê herime mektebê. Rojekê jî baş heval tana kiras nava cewa fêza mal da min û hevalê xwe tevayî heriyê de dilîstin. Em lîstikê de ketibûn. Me texmîn nekiribû çawa diya min hatiye nêzîkî me bûye. Ew ê navê min hilda, min serê xwe bilind kir, dît diya min ser min re sekiniye. Destê min girt, bir me jorê. Ser çavê min lingê min ê herî şûştin. Pê şalka xwe temiz kir, şalê min ê teze ku wê salê biharê bavê min ji şehir min re anîbû, li min kir, solê min e sore teze kirine lingê min, destê min girt û em berjêr çûn. Min ji diya xwe pirsî. Dayê em ku de diçin? Em diçine mektebê. Ew ê bi şabûn gote min. Îro de idî tu mektebvan î. Şabûneka mezin kete dilê min. Qe nizam çawa bê hemdî xwe min gote diya xwe. Wekî isan e bavê min ê bê ne? Min got û destê min destê wê de zivirî me pêşê. Diya min nişkêva sekinî. Zûr bû min nihêrî û lez pirsî. Tu çawa zanî wê bê? Min nizanbû çi cabatiya xwe bida. Derheqa qerara xwe da min ê çi jê re bigota? Lê ez herme mektebê bavê min ê neyê. Bê hemdê xwe min gote diya xwe. Destê diya min sist bû. Destê min jî destê wê derket. Ew kela ku çend deqe pêş da çavê wê de hebû, werimî. Sekinî, serê xwe berjêr kir, ber xwe de nihêrî. Dengê xwe nekir. Min fehm kir, wekî min xemeka mezin kire dilê diya xwe. Ez ji cihê xwe de sar bûm. Şabûna ku xêlekî pêş re hebû ji min dûr ket. Dibe bavê min ney? Min bi sûcdarî ji diya xwe pirsî. Diya min nişkêva serê xwe hilbirî, ser bengzê wê hêrs inkarkirineke erhedê hebû. Lê pê re jî çavê wê de agirekî gur hebû. Her tenê niha fehm dikim ew agirê bawerbûnê bû. Hem bona wê bi xwe bû hem jî bona min. Pêra pêra destê min girt, lez lez berbirî mektebê çû. Na, law, bavê te yê esebê. Rêva ew ê bi bawerî gote min. Hevekî xwe ker kir, paşê bi dengekî hêdî ser de zêde kir. Dibe hevekî derengî keve, lê wê esebê. Ez çûme mektebê, lê bavê min nehat. Mehek derbas bû, dîsa çavê me li rê bû. Payizê extariyê dixwe tesmîlî zivistanê kir. Malxê mal de tune bû. Diya min nikaribû çawa lazim e debrê bide ser hev û zivistanê çawa bibêjin qir kete nava pezê me. Her tenê çar miyê kelax derketine biharê. Arê me jî ji ser hev de hat. Diya min pê re negiyand arê teze bikire. Pez jî qir bû, ar jî kuta bû. Lê bavê min nehat. Dewsê car bi carna name dihatin û wexta name derengî diketin, qudumê pîrka min dişikest. Rihê wê dihate serê poz. Çavê wê hema isa li rê bû. Diya min êvarê dereng ji xebatê vedigeriya û wexta namê bavê min hebûna, pîrka min heviya wê nedisekinî, didane xandinê. Êvarê wexta diya min dihat, pîrka min serecema wana jê re şirove dikir. Lê sebra diya min ji wê yekê nedihat û ew ê name hildanî dibire mala cînarê me û dîsa dida xandinê. Min idî çavê pîrka xwe da ser bengzê dayika xwe, texmîn kiribû wekî şer çi ye. Min zanibû wekî ew ne mînanî şerê qebîlê di gundê me ye. Lê zulmeka giran e. Tiştekî ew qasî nepakî neqenc e. Wekî nahêle bavê min bê, wekî idî malê me qir nebe, arê me kuta nebe. Çavê pîrka min rê neqerime û diya min axîna ew qas kûr nekişîne. Min bere bere zulma şer texmîn dikir. Salek derbas bû. Ez derbazî koma dida bûm. Lê bavê min nehat. Niha min jî karibû li bin wan nama de çend xeber binivîsiya ku mala me ye biçûk bavê min re dişandin. Min her tim dinivîsî, Bavo tê kengî bî? Ewî dinivîsî wekî wê zûtirekî de bê. Lê kengî? Caba wê pirsê konkret tune bû. Lê min ew yek dixwast û dilê xwe de isa hesab dikir wekî hetanî mekteb vebe bavê min ê bê. Ez bi wê gumanê jî dimam û ditirsiyam meriyê mayîn wê gumana xwe bidine hesandinê. Ew tenê gumana min bû. Çiqas çû serecema namê ew qas kurt bû. Wedê min tune, em ê îşev hicûm bikin. Em ê ese alt kin û zûtirekê hevdu bibînin. Min çiqasî bîra wê kiriye. Dîsa yekê îlonê hat, lê bavê min nehat. Gumana min xeyrî, Mesî manatekî sor ji bavê min stend, çendekî şûnda nama wî jî hat. Ez î saxî silamet im, tenê dereqa we de difikirim. Em ê îşev hicûm bikin, tişt nake, gele çûye hindik maye, ber xwe bidin, ez ê zûtirekê xwe we re bigihînim. Çendekî pêş de min 30 manat şand, pê wan pera defter û kitêbê gede bistînin. Belkî rind hîn bibe. Depak, gazî min dikin, şeva we bimîne xweş. Name pê qelemekê ser kaxazekî qalim nivîsîbû. Çilkê av ketibû ser navê wî. Kaxazê ew çilik hilçandibû xwe. Navê bavê min pak nedihate xwendinê. Pîrka min namê bavê min cem xwe xwey dikir. Dikire qutiya xwe ye darîn. Nava kincê xwe yê teze de vedişart. Ew kinc bavê min, apê min jê re kirîbûn û hila pê re negiyandibû xake. Gava herdu kur verikire şer û sondxar hetanî venegerin malê xwe wan kinca re nake. Wexta namê bavê min derengî diketin, pîrka min derê qutiyê vedikir, yek yek wan name dinêhirî. Xwe xwe nedixand, lê zanibû wekî her yekî de çi nivîsiye û kengê şandiye. Min ji pê perê wan deftera ku pê perê bavê min şandî kirîbûn, jê re namê biçûk dinivîsî û dişandin. Lê namê bavê min bibûn qatî. Diya me hela xebatê de diket. Lê tê bêjê hevekî derd kulê xwe bîr dikir. Lê sibê hetanî êvarê ax kesera pîrka min namê bavê min bû. Me dihatin derbas dibûn. Halê mala me diha çetin dibû. Alîkî de namê bavê min nedihatin. Aliyê mayîn de jî diya min ancax ebûra me dikir. Min di dilê xwe de hertim wedê hatina bavê xwe dirêj dikir. Dildimî dida ber dilê xwe, wekî wê zûtirekê bê. Ez rind hîn dibûm û difikirîm, wekî wexta bavê min bê, bira zanibe ku perê wî ye şandî bona min badlewa xerc nekirine. Rast e defterê me ne tu tişt bûn, lê min dicedand her tiştî pak bikim, wekî qîmetê xirab nestînim. Rast e qe nizam çawa diya min pê wan pera çend defter kirîbû, lê şixulê hibrê gelekî çetin bû. Me danî çira neftê dikire pêtlîkê û hetanî sibê vêxistî dihîşt. Dûyê wê banê pêtlîkê ve digirt. Me sibê derdaneka biçûk dida binî û pê kêrê ew dûyê banê pêtlîkê ve girtî vedirot dikire derdanê. Paşê heve av dikire nav û li hev dixist. Dibû mînanî hibira reş. Me ew dikire hibirdanga xwe û pê dinivîsî. Te hew dinêrî mûkî serê perîk ve girt û temamiya herfê reş dikir. Bona wê yekê dersdara dengê xwe me re nedikirin. Zanibûn em hibirê çawa çêdikin. Û bi hibira isa û kaxizê wan defterên kirî, min ji bavê xwe re edî namê biçûk dinivîsî. Lê cab tune bû û tune bû. Namebir edî ji aliyê mala me de nedihat. Pîrka min nîvê rojê pir dev rabû. Ser selê ber dêrî derbas dikir. Çavê wê li riya namê bavê min bû. Lê ew bibûn kevirê binê bîrê. Salek jî derbas bû. Lê namê bavê min nedihatin. Ez derbazî koma sisiya bûm. Gumaneka biçûk dilê min de hebû. Wekî dibe îsal bavê min bê. Îlayî wextê qîzeka gundê me ye kezî dabûne razandinê û ew ê ber xewa gotibû, Wekî îsal ku bavê min ê bê. Gotina wê min re bibû guman û ez heviya hatina bavê xwe bûm. Ew sal jî kuta bû. Sala pey wê re jî hat deribaz bû. Lê ne bavê min bû ne jî namê wî bûn. Dibe dîl ketiye, lema jî namê wî nayên. Her tim kulfetê navsere ber dilê pîrka min de dihatin. Bîna xwe firek e, Xwedê rem e. Te hew nêrî te re cîkî de delîlek vebû. Lê xuşexuşa dilê pîrka min de bela nedibû. Sibê hetanî êvarê çavê wê li rê bû û ji hêsirê çavê wê xalî nedibûn. Her êvaran gava diya min ji xebatê vedigeriya pirsa wê ye pêşin habû. Name heye ya na? Wexta pê dihesiya wekî tune tê bêjî teze tê derdixist wekî westiya ye, kesir ye. Ancax pê re digiyand rûnişta, bi her du desta serê xwe bigirta û berjêr binêriya. Û bawer bikin hero ew yek wî tehrî dihate wekilandinê. Bihar bû, berf hilatibû. Qalçîçek derketibûn. Birçîbûn, xelayî bûn. Em hewcî parî nanê cihê tisî bûn. Me zanibû bihar vebû mirina me tune. Çimkî em ê qena pê pincara ebûra xwe bikin. Û çawa bihar dihat, em radibûne çolê me pincar diçinî û dixwar. Wê rojê ez û gedê hevalê min em çûbûne pîçoka. Lingê me nava ava darxûna de sor bibûn. Em hatin malê. Me pîçûkê xwe danî û anca xwe tendûra me re gîhandin. Me pêrapêra lingê xwe kire tendûrê. Çend deqe şûnda lingê me şewitî û me her du jî lingê xwe ji tendûrê derxistin. Diya min ser xebatê bû lê pîrka min nizanim ku de çûbû. Gedê hevalê min hilda gote min, Mala me de heve kartol hene. Ez herim çend heva bînim, em tûzikin tendûrê xin biqijilînin bixwin. Nîvro bû, tendûr teze vêsandibûn. Lê kewiyê wê hela gelekî germ bû. Hevalê min çû mala wan çend kartol anî, me tûzî kir, xwê ser reşand û keviyê tendûrê xist. Bû çizîniya kartolê pê ve girtî. Wî çaxî cînarekî me, ku şerda seqet bûbû, vegeriya bû, bi dengekî şa hate mala me. Ka diya te, pîrka te? Ewî ji min pirsî. Min gotê, Wekî diya min hela ser xebatiye, lê pîrka min nizanim ku de çûye. Mizgîniya min were gelî zara şikir şer kuta bûye. Ewî bi dengekî şa gote min. Sifte em herdu ji cî nelipitîn. Me nizanbû çi bikira. Gedê hevalê min nişkêva ji cî banzda berbirî derî çû li ciyê xwe de sekinî. Ez herim mizgîniyê bidime mala me. Lê kartola nexwî got û derî va çilqas kir. Ez hela ciyê xwe de sekinî bûm û min nizanbû çi bikira. Qe nizanim çawa bê hemdî xwe min ji wî cînarê me pirsî. Wekî isane bavê min ê zûtirekî bê ne? Ewî serê xwe kire ber xwe nedixwest çavê min binêriya. Ber xwe de got, Lê çawa wê bê? Tê bîjî şik nava gotinê wî de hebû. Nesekinî, lez derî ve derket çû. Min jî xwest derêm, herim pîrka xwe bibînim, çavronkayê bidimê. Lê corê gotina wî şikeka mezin kiribû dilê min. Wexta şer kuta bûye, bavê min ê jî bê. Difikirim. Ewî idî çira isa bê dilê xwe digot. Lê hesab yek e, şer kuta bûye, bavê min ê bê. Nişke we bû telpîn, kartolê tuzîkirî ji keviya tendûrê kete nava koziyê. Hevalê min isa jî nehat. Min idî tuziyê kartolê ji tendûrê derxistin, ez derketime derva. Gundî temam bêdera orta gund de berev bibûn. Şa dibûn, dikeniyan. Min çavê xwe nava wan gerand, lê ne pîrka min ne jî diya min ne wî derê bûn. Şabûna Tom Merî bû. Her yek bi cûrê xwe şa dibû. Xêlekî şûnda diya min û pîrka min jî hatin wê derê. Ser bengzê wan jî ken û şabûn hate kifşê. Hetanî êvara dereng kesek nediçû mala xwe. Gişk hev top bibûn, şa dibûn, lê hey carna guhê hevdu de dikirine pistepist û aliyê mala wan meriya dinihêrîn ku wexteka dirêj bû namê wan nedihatin. Yanê çawa wî çaxî digotin kaxazê wan e reş dihatibûn. Carekî dida aliyê mala me de jî nihêrîn. Xulese şer kuta bû. Ew altindarî ku ewqas heviyê bûn hat. Ew gundiyê me Kom komî çûbûne ber şêr, niha tek tek vegeriyan. Hetanî payîza derengî jî tek tek dihatin. Lê hatî ber çûya ew qasî kêm bûn. Dewsa nehatiya kaxazê reş dihatin. Xebera reş idî bi xwe gelek tişt digot. Te hew dinêrî wê rojê malekê de dibû şayî meriyê wan ji ber şer vegeriyane. Lê gunda çend mala de dibû şîn. Kaxazê reş Hatiye wan mala. Niha edî isa bibû wekî merî ji nema ditirsiya. Te hew dît xwedênekirî kaxaza reş be. Rastî gotî ez jî edî ji name ditirsiyam. Lê gumanek dilê min de hebû. Min jî giliyê bavê xwe bawer dikir wekî wê ese bê. Rojekê kaxazeka isa reş derê me jî kuta. Nizanim çi ra ji re digotin kaxaza reş. Gava wê namê de her tenê kaxazekî spî hebû. Mala me de şîneka giran bû. Diya min, pîrka min serçavê xwe diqelişandin, porê xwe vedirotin. Der cînar tijî mala me bibûn. Jin digiriyan lê mêra serê xwe kiribûne ber xwe û ker sekinî bûn. Min jî dixwest wekî bigirîm. Lê dikir nedikir giriyê min nedihat. Min nedixwest ji wî kaxaza reş bawer bikim. Min dixwest ji giliyê bavê xwe bawer bikim. Û me dihatin derbas dibûn. Min ji xebera bavê xwe bawer dikir. Lê ew nehat. Sal dihatin derbas dibûn. Min ji xebera bavê xwe bawer dikir. Çavê min riya wî bû. Lê ew nedihat. Min mekteb kuta kir. Bawerbûna ber bi giliyê bavê min bal min kêm nebû. Lê ew nedihat. Înstîtût jî kuta kir. Dîsa bawerbûn di dilê min de. Zewicîm, bi xwe jî bûme bav. Lê gotina bavê min ji serê min dernediket û hetanî niha jî dernayê. Gelo ez ê heta kengê ji wê xebera bavê xwe ye hetanî bawer bikim? Tê kifşê hetanî rojekê li dinê bim. Bawerbûn tiştekî rind e. Derew yanî rastî yek e. Min bawer kiriye, bawer dikim û ez ê heta hetayê bawer bikim. Her car wextê ez cîkî de diçim, zarê min e biçûk timê dipirsin, Bavo tê kengê bêy? Û her tim rastiyê jê re dibêjim û wê naxapînim. Çawa bavê min bê xwestina xwe? Wî çaxî de hetanî niha min dixapîne. Emerîkê Serdar.